Pirtûkek rênas jiyan heye bi navê Di Tuwaletê de. Fîlmekî derhêner Wim Wenders heye, Perfect Days yani rojên mikemmel li ser tuwaletê ye. Kesekî li tuwaletê dixebite, tuwaletê paqijî dike, fîlm li ser wê ye. Mijara me ya îro jî li ser tuwaletê ye. Ne rênas jiyan ne ev fîlm lê tenê tuwalet. Ev mesele çi ye? Roja 19 Sermawezê roja tuwaletê ya dinyayê ye vê vîdyoyê jî ji bo vê em dikişînin. Ev mesele kengê dest pê kiriye? 2001 de. Rêxistina tuwaletê ya dinyayê 2001 de ji alî yekî Singapûrî bi navê Jack Sim ve hatiye avakirin. Bifikirin, rêxistina tuwaletê ya dinyayê. Tiştekî balkêş e? Tuwalet. 2001 de di heman demê de ew biryarê distînin ku 19 Sermawezê wekî roja tuwaletê ya dinyayê bê qebûl kirin. Ji bo vê yekê serî li Netewên Yekbûyî didin. Netewên Yekbûyî sala 2013 de yani piştî avakirina rêxistina tuwaletê ya dinyayê bi 12 salan vê rojê bi awayekî fermî qebûl dike. Ji 2013 ve heta îro yani bu 11 sal, ev 11 salin her roj îro roja tuwaletê ya dinyayê tê pîrozkirin. Armanca rêxistinê ew e ku li gundan, li malan, li bajaran, li her derê tuwalet çêbin, însan bikaribin xwe bigînin tuwaletan li derve halê hundir. Tiştekî balkêş e. Ji bo xwegihana paqijiyê ye ev roj. û di vî warî de her sal çalakî jî têne lidarxistin. Mesela di sala 2016 de çalakiyên gelek mezin li gelekî dinyayê hatine çêkirin. Bi ser tora civakîra, bi ser malperên taybet ku çêkirine re ev roj dikeve rojevê û bi milyonan însan êdî tê dihîn ku rojek wisa heye û pêdiviya her kesî bi tuwaletê heye. Gelekî balkêş e. Lê tuwalet jî wekî gelek tiştên din pêdiviya sereke ye ji bo însanan. Mesela hûn rojê 3 caran nan bixwin divê hûn 3 caran herin tuwaletê ji bo ku mekanîzmaya we baştir bixebite. Lê li ser rûyê dinyayê gelek însan hene ku rojê 3 caran nikare herin tuwaletê. Yên ku rojê 2 caran jî herin tuwaletê dîsa mekanîzmaya wan baş e. Lê gelek însan hene ku rojê carekê jî nikare herin tuwaletê. Ne ji ber nebûna tuwaletê, ji ber pirsgirêkên wan ên mekanîzmayî yên navxweyî. Ev aliyek e, ev aliyekî tendurustî ye, lê aliyê din jî tuwalet bi xwe pêdiviyeke tendurustiyê ye. Em çi vedixwin û em çi dixwin yên tiştê xirab em bi tuwaletê li tuwaletê em davêjin. Em davêjin derve û em hinekî din tên ser xwe. Li dinyayê bi milyaran însan, ne milyon ha, bi milyaran însan hê jî nikarin xwe bigînin tuwaletên paqij. Ez vê yekê nabêjim, ew rêxistin dibêje. Îro erê roja tuwaletê ya dinyayê ye. Pêdivî pê heye ku li her derê însan xwe bikaribin xwe bigînin van tuwaletan. Mesela li Stenbolê İBB'yê li parkê tuwaletên seyar çêkirine û paqijin jî. Mühîm e ku li hemû bajaran, li hemû parkan mesela tuwaletên wisa hebin. Di roja tuwaletê ya dinyayê de ev jî bu vîdyoyekî balkêş bila wisa be û helbet ev pêdiviyeke em li her derê bi her awayî bikarin pêdiviyên xwe çareser bikin.